Êvar baş şopîner û temaşevanên Radyo Dengê Kobanê, bi rengekî zindî em li gel we ne dîsan vegeriyan bernama Newa Kulîta bi weşanekî zindî wek her pêncşem saet heştê êvarê em ê mîvanê mala we bin. Demekî dirêj çû sê çar heyv çûn ku em Me bername tişkî rawestandibû ji ber ku rewşa diqewimê li ser herêmê, herêma Feratê bi giştî tedî li bendava Tişrînê her wiha li pira Qereqozaqê rojane şer û şehîd in. Me jî wek rawestandinekê da bernameyê me got ji ber ku em jî beşek ji civakê ne. Radyo Dengê Kobanê dengê civaka Kobanê, dengê civaka gelê Kurd e li Rojava ye. Ji ber wê me jî xwest em helwestê deynin, em vê bernameyê bi huneriyê rawestînin. Lê ew ne tê manê ku em jiyan berdewam nekê. Şeva Newrozê roja aran bi êvarê pêncşemê bi şev me xelekekî taybet ji bo Newrozê weşand. Mîvanê me ji Efrînê hebûn, mîvanê me ji Kobanê hebûn. Spasiya wan dikim, cejna we hemiyan pîroz bê. Ev heyv zati heyva cejnan e. Heştê Azarê li hemû jinên cîhanê pîroz bê û her wiha cejna Newrozê li serê de Rêber Apo pîroz bê û li hemû şopîner û tameşevanên Radyo Dengê Kobanê pîroz bê û her wiha jî hîro jî 27 Adarê Roja Şanoyê Cîhanî em di şexsê Şehîd Yekta de hemû şehîdan bîr tînin û li navenda Baqî Xedo Hîro tedî wek tiskarekê hate çêkirin û her şano jî hate pêşkirin pêşkêşkirin. Em grûpa Vejîn dîsa amade ye ji bo bernama Nava Kulîta û ferîqa me yê li paş kontrol gelek spas Yezen û Merwan Hisên Xanî bare rengekî zindî her pêncşem dîsa bare berdewam kin teve grûpa Vejîn Cano, Katrîn, Emel, Hemûdê Çolbeg. Gelek spas li paş perdê Cindî li Mechûl Diyar Hacî. Asfê me gîtarê pêşerojê înşaellah demekê nêz ew jî bi amûrekî ê teve grûp bibe. Û vê rolekî xwe di vejîn de bilîzê û vê rolekî xwe jî di bernama nava kulîte de bilîzê. Îro bi navê xwe û bi navê we ez bi navê grûpa Vejîn û her wiha hevalê min e kontrolê û şopînerên Radyo Dengê Kobanê êvara we hemî bi xêr bê. Bi hêvî me hûn hemî baş bin tenduristiya we ez bi xêratina hunermendeke nû derdikeve. Dengxweşeke Kobanê keçeke jîr û jêhatî ye. Dengekî xwe yê xweş heye Ronîda. Bi xêr hatî Ronîda ser dil û çavan. Xwedê xêr wele. Paşnavê te çi bû Ronîda? Mamoste tu berê ne min zanî. Na paşnavê Ronîda. Ronîda Ebêd Îsa. Ronîda Îsa ez ji xwe heneka dikim ez dixwazim bes ki cêw derkeve ez zanim Ronîda Îsa ye. Ez Ebêd nizanim lê ez Îsa zanim. Ronîda Îsa ye bi xêr hatina te dikim bi navê xwe bi navê hemû kesê me dişopînê. Dibê tu xwe ji hev verdî zanî dibê tu xanî yanî normal bî tiştek tune. Yanî hero tu li pêş Emelê jî strana dibêjî, tu li pêş Cano jî dibêjî, tu belkî li pêş Merwên te carê negotî. Zata ez jî mamostê te me, zanî me ji mamostê xwe jî hê feyde nake. Û kesek me nabîne yanî ez te û veşa ne kes me dibîne ne kes siya jî çi jî bêjî temam e. Te bi xêr hatî careke din ez spasiya te dikim. Em kêfxweş in yanî ku nifşên pêşerojê tên yanî ê me em ê dina te dî mezin dibin. Erê xibret heye, erê filan erê lê ema dengên xweş û meriv bajarê xwe derxê bi zat dengên hevalên jin ew pir girîng e. Ez girîngiyeke pir didim yekê dixwazim deng derkevin Kobanî nav bidê hunermendên me jin derkevin şopa Eyşe Şanê bacon û berdewam bikin şopa Mizgînan, şopa Eyşe Şanê, şopa Berçeman yanî em bi hêvî ne ku em di wê mebestê de kar dikin ku dengên xweş derkevin. Di carek din xêratina te dikim ser dilê çavan. Sax bî. Rûda tu çend sal e strana dibêjî? Mamoste min ji çûkiya xwe de digot bes ez nadiçûme ti derê. Derfet deste nediketin tu ciyakî derkevî? Erê. Yanî him kesî xwe nadida ber min û min jî ew nadikir. Xwedî derketin li te tune bû. Erê. Malbatê de kesî strana dibêjî? Pir in. Wana nefikirîn te meselan dest bidin pişt te meselan te re vî kerem ke? Na mamoste Cinêd tenê bi min re got. Cinêdê Hemzo. Silav ji bo wî. Cinêd ew riya xwe ye. Cinêd rastî yanî tu nêrî pir kesan dişerîne. Zatê me Rûnî de ku da nas kir di bernamca ew ê de bûne Stêrka Rojê. Stêrka Rojê. Ew bername çêkirin spas ji bo Cinêd û bavê Emîr û kesên Aryan Misto wana kesê ku ser disekîne silav ji bo wan hemiyan. Yanî gelek dengê xweş derxistin wê çaxê yek ji wanan jî dengê Rûnî da bû. Lê Rûnî da demekî nêz da ez a ti cinêt xwest ku wê alîkariyê wê bike şande gel me peymangehê menê ku em baş ser kar bikin. Lê hîn jî re zeman dibe lê ema Rûnî da deng xweş e Rûnî da berê hunermend e projeyakî hunermendan e yanî demekî pêş da nêz da ê demekî pêş da tiştine pir xweş bêje em ê tiştê taybet ji bo wê bipejirînin çêkin grûp vejîn jî amade ye. Ku ji bo te lêxê temam in. Em stranekê guhdar bikin. Erê. Di rêzê de çi ye? Serfiraz im. Ser, tu serfiraz î. Em gî serfiraz im. Hatina te. Serfiraz im. Serfiraz im û ronî da. Serfirazim, serbilindim, qehremanim Kurd ger bi yek bin, perîşarim, dewlemendim, xwedî alim Kurd ger bi yek bin, serfirazim, serbilindim, qehremanim Kurd ger bi yek bin, perîşarim, dewlemendim, xwedî alim Kurd ger bi yek bin. Ser bilindim qehremanim Kurd ger bi yek bin. Pirêşyarim dewlemendim xwedî alim Kurd ger bi yek bin. Serfîrazim serbilindim qehremanim Kurd ger bi yek bin. Pirêşyarim dewlemendim xwedî alim Kurd ger bi yek bin. Ma ne şerm e ev kuletî ta kengî li ser xaka bav û kala bindestî ger bixwazin serfiraz û azad bî serî hilde ber xwe bide ey Kurdo. Ma ne şerm e ev kuletî ta kengî li ser xaka bav û kala bindestî ger bixwazin serfiraz û azad bî serî hilde ber xwe bide ey Kurdo. Serfirazim, serbilindim, qehremanim Kurd ger bi yek bin. Pireşyarim, dewlemendim, xwedî alim Kurd ger bi yek bin. Serfirazim, serbilindim, qehremanim Kurd ger bi yek bin. Pireşyarim, dewlemendim, xwedî alim Kurd ger bi yek bin. Zilm û zora bi sedsalan li ser me em dizanin ne qeder e ji bo me bi erzanî kes nade me mafê me can gorî be bi verê de ey Kurdo. Zilm û zora bi sedsalan li ser me em dizanin ne qeder e ji bo me bi erzanî kes nade me mafê me can gorî be bi verê de ey Kurdo. Serfirazim, serbilindim, qehremanim ger Kurd bi yek bin. Pireşyarim, dewlemendim, xwedî alim ger Kurd bi yek bin. Serfirazim, serbilindim, qehremanim ger Kurd bi yek bin. Pireşyarim, dewlemendim, xwedî alim ger Kurd bi yek bin. İnşallah bi yek bin û inşallah em serkevin û em ê tim serfiraz bin. Em bûne yek lê zanî çima em bûne yek? Ha însan binêre meselen wexta ku balafir derdikeve nabê ev eva. Filan kes e, eva filan kes e, hema kî bê didê ber xwe û lê dixe. Ku dijmin jî wexta êrîş dike, di nav re nagire, nabê eva PKK-lî ye, eva nizam çîk e, eva nizam yeketî ye, tune ye tişta ne. Kurd e, didê ber xwe, li vir dibe, li bakur dibe, li başûr dibe, li ku bê, kurd yanî tenê nasnama te kurd bê, tu dibê werî yanî şerê te were kirin, dibê tu di qirkirina re derbas bî, ev bûye ew ji me re. Lê me ev qeder em pê qayil nebûn. Em wek kurd, Wek rêxistina me bi vê ewê qoyil nebû. Kurd nabe were qirkirin. Xwedî kurdan derketin îro em xwedan hêz in, îro em xwedan zanist in, îro em xwedan felsefe ne, îro kar tê kirine, karekî baş tê kirin. Em di wê hêviyê de ji ber vê em serfiraz in, serbilind in, dewlemend in. Êvara we giya bi xêr kesê me dişopîn em carekê di ser mîvana re derbas bin em binin kî bi me re ye. Em silavekê bidin wan. Silav ji bo Xwarzê Delal Rîma Hemî ser dil û çavan, Nisrîn Etaş ser dil û çavan, Diyar Hacî her wiha ser dil û çavan, Îlham Şahîn Îlham Şahîn ser dil û çavan, Hekîmê Delal Ferhat Pîrsosî ser dil û çavan, Hevalê min Delal Emûrî Ebdî bi xêr û xweşî, Şamê êvar baş ji bo te ji bo hemû kesê me ku li Şam, Zorava, Ruknedîn ser dil û çavan. Hemûdê me yî Mehmûd êvar baş min Hewlêrê Qelat Kobanê û xwest grûp Kobanê FM gelek spas în Erdil Mezîd Şêx Kêtkanî ser dil û çavan êvara te jî baş kekê Emûrî ma Hekîmê Delal Ferhad Pîrsûsî serkeftin ji bûyî te jî qurban îşê te jî ser xêrê bê gelek spas ji bûyî te Hemûdê dibê bada xiyamê tewîl dîsa hatim ser dil û çavan kekê Hemûdê bi xêr û xweşî erê Rewan Muhemed ser dil û çavan Sarya Şêxo şev baş şev baş bûyî te jî. Hemûdê Mamoste Hisên Lete kul heq ne bi talîqat ser dûrî çavan kekê Hemûdê bi xêr û xweşî Mamostê Delal hunermendê hêja kek Nebî Ba Şêx Nebî Baqî Xido bavê Ebdelê ser dûrî çavan êvar baş hevalê min î Delal û kekê min î hêja Silav ji bo te jî kekê min î Şêx ser dûrî çavan hunermendê me î Delal Sîwar Mele êvar baş bûy te Dilhat Kobanî silav û rêz ji bo te mamoste hêja mamoste hêja û ji bo mîvanê te gelek spas Dilhat bi xêr û xweşî Mistefa Mihemed şev baş. Emûrî silav ji bo te mamoste Hisên û ji mîvanên te re û her kesên malbeta Kobanê FM grûpa Vejîn her dim dibê li pêş in gelek spas muteeliqîn lekum kulel îhtiram gelek spas ji bo te kekê Emûrî bi xêr û xweşî hunermendê delal kek Dilovan Kurdî ser dil û çavan xwişka min e delal Dicle Hemî ser dil û çavan êvar baş xwişka delal Rengîn Miho ser dil û çavan Dilovan êvar baş bûy te kekê min î Dilovan xêr û xweşî silav ji bûy we dişinê Şêx Nebî Baxid hunermendê delal silav û rêz ji bûy te dişinê rûnî da dibê silav ke rûnî da ser dil çavan kekê Şêx bi xêr û xweşî mamostê delal Mistefa Helin Çello êvar baş tehiyetî mamoste û li hemû dê û keft grû musîqa ser dil çavan Mistefa ji min re tilca me şagirt bû tu çima çû venegerî bi xêr û xweşî keke Mistefa Dilovan êvara te jî baş bû tey serkeftin bê keke min î delal hunermendê hêja kek Dilovan Kurdî Hemûdê eh cîl elfên û foq cîl cemîlat û aswat reya kul yewm em nisma aswat cemî te rê li Kobanê dengên herî xweş hene tu rast dibêjî gelek spas Şêx Kêtkanî Ayş Ayşa Mislim ser dûr çav êvar baş Ayşe tu li ku dimînê silav ji bûy te Sefqan Sefqan hîro bi me re ya ke çi bibê Wellahil ezîm avê na derkevê Sefqan bi xwe bi me re ser dûr çavan Sefqan bi xêr û xweşî ne meqûl e Sefqan bi me re bê Tu ney bûşî ji va tişta re. Ayşe êvar baş careke din Hemûdê nehnê Kobanî enda eswat re ya bes mişkile adet û teqalîd ekilet ruhna. Tiştek nabe bi xêr û xweşî nana gavle pir baş miletê me gelekî baş e dengên xweş jî hene û civaka me jî bi me re dibe alîkar. Mistefa bavê Mihemed bi tewfîq dibê rûnî de ji te re dibê. Roj Kurdî serkeftin bê ji we re gelek spas roj bi xêr û xweşî. Osman Osman ji bo te jî dil û gul Ridwan Kobanî ji bo te dil û gul. Roj tehiyatî lekum mamoste Hisên her bî delal her hebî her hebî delal herî delal herî delal mamostê herî delal gelek spas bû te roj kurdî ser dil û çavan Hemûdê dîsa dibê her hebî mamoste Hisên gelek spas Ridwan Kobanê mina werê a ronî da kirê elonî da mina werê a ronî da ser dil û çavan Sîdra Mihemed serkeftin bê hebîbtî ronî da ji te re dibê Rîma Gurze gul û dil xarzê delal mamostê delal stêrê çelo ser dil û çavan xêr û xweşî. Êvara te baş mamostê delal. Roj kurdî here bî xwişka delal gelek spas dilovan here bî keça Kurdistanê gelek silava. Em giştine cem silava na em giştine cem Hemûdê me yekê dikan ji ber ku em tim wî dibêjin bira li cem Hemûdê bisin dibê sote Cemîl gelek spas. Rûnîda carek din xêratina te dikim ser dil û çavan. Sax bî. Rûnîda hîn xwe dengê rûnîda rakin dengê rûnîda ketiye bila dengê rûnîda balo derkeve. Rake yaxî bila dengê min tune bî wê hebe ji î min jî bide wê. Binê ku mikrofona min dixwazî ez jî xwe bitedim. Dengê mikrofon te pir xweş e ha Rûnîda ez rastî dibêjim. Rûnîda em werine ser pêşerojê. Ha yanî em zanin tu kê fêrî tembûrê bibî, amûreke muzîkê û pêşerojê dikê wek hunermendekê. Yanî rûnê de ji xwe re meselen serê xwe de çi danê, çiqas henî ku ê kanibe hunerê de kar bike. Yanî henî ku nefes tê de hebe lê mere nizane pêşerojê çawa dibe. Yanî ev xewna te ye. Piştî tu bûyî hunermend, stranên te taybet çêbûn. Tê her berdewam kî? Na berdewam kim. Lê meselen belkî tiştên derketin malbetî meselen siba kesê meselen te re malekê vekê meselen vê nabe ev tişta meselen tu çi bikê tê vê bêlî lê wê bêlî. Na îhrac tê tune mesela. Na ez ke berdewam bikim mamoste. A mana xwe dibîsine ne? Tamam e. Vê jî te re ji xwe ez hereka dikim ez dixwazim vesayî tişkê tu xwe ew bikî zanî mirtah bikî tişek tune em gîl kîlek tenin cara yekemîn e derkevî ser sahneyê ew jî bi keres normal bê. Îtîbar bikim em rendirekî rûniştine û em ji xwe re stêrê çelo îro li te dinêrin zanî çi mana stêrê çelo li te binêrin. Stêrê li te dinêrê meselen Sefqan Bekir li te dinêrê zanî em wek vî kesê navdar in ha. Em na oyî felek bêjin ma tu jî xwe rehet bikê û Xwest ez vê di ortê de lêxim. Te gî pê hev xist. Vê vê xweştir bû bat şekim. Gelek spas pir xweş te dibêjî vê Ismailî. Lê hîn te di heyecanê de yî ronî de. Tamam e? Te hîn di heyecanê de yî. Ez stranekê bêjim bir şikî ji ew ê derkeve ji xwe re derkeve. Ya. Ez kî ji te re stranekê bêjim. Dembûrê me ji dizanê ketine wajê. Kok çûye. Ma îsan jî dikeve dimrê ha tembûrê jî dizane ket ma min çi bikin. Şebab ecêb mane ku tembûr dizane ketê. Yezen li min dinêrê, mermo li min dinêrê. Kelepçe jî xirab bû. Îro binekê nan ji to em stranê bistrê mesele gî bi xeyrê. A ava do okî qehrê bi qehrê. Yarê delalê ka baranê çendî xwe dixemlîne bi rengê buharê Yarê delalê bûka baranê bejna xwe bixemlîne ji rengê buharê bes e xwe bixemlîne bi rengê tavê. Çima tu nakenî, çima tu napeyivî û li vê valahiyê wek min sermayî. Çima tu nakenî, çima tu napeyivî û li vê valahiyê wek min sermayî. Yarê delalê. Bûka baranê bes e xwe bixemlîne bi rengê buharê yarê delalê Bûka baranê bes e xwe bixemlîne bi rengê buharê bes e xwe bixemlîne bi rengê tavê. Evîne xwe ji min re kir pêlek Rapelik di ezmanê dilê te me Evîne xwe ji min. min rakir pêlek Raperikî di ezmanê dilê te me Bila Xwedî rihê min bistîne Carek destê min bigije destê te Bila Xwedî rihê min bistîne Carek destê min bigije destê te Çavên te stêrka min î Rûyên te heyva min î Evîna te hêviya min î Yarî tu pîroza min î Çavên te stêrka min î Rûyên te hêviya min î Evîna te hêviya min î Yarî tu pîroza min î. Êşe roja min xweş û geş bû bi te Çavê min tarî bûn te ronî kir Pêşe roja min xweş û geş bû bi te Tarî bûn çavê min te ronî kir Yar tu jiyan û hêz û erka min î Mejiyê hezar salan birçî te têr kir Yar tu jiyan û hêz û erka min î Mejiyê hezar salan birçî te têr kir Çavên te stêrka min î Rûyên te hêviya min î Evîna te hêviya min î Yarî tu pîroza min î. Xweş bû. Eva semaak dişxule yek dişxule loma ez destî xwe tim damê ki ez nizanim ji ku daye. Ew ê çêkim careke din tembûrî. Deqo ez wê çêkim. Me got manê manê ew ji ronî de jî zanibê konu meselê me efû yanî ha. Fuqara ne yanî imkanê me va ya ji ku firetê çi bû. Çê bû ha. Na wala çê nebû bes em xwe bikim me çê kir. Ya tamam. Ronî da carekê mîvana jî bibînim ez vegerime cem te dibê. Wellahî tew mîvankî qeherîne gî jî derketin. Her evî gelek spas ji bo te kekê Emûrî êvar baş careke din. Rûşîn Fethî şev baş ser dil û çavan Rûşîna delal xêr û xweşî. Zîva Xelîl a ku nê dersan gelek spas ji bo te Zîva. Roj Kurdî spas ji bo te jî Hemzê Hemzê bi me re ye. Silav û rêz ji bo te Hemzê ser dil û çavan te û malbata te. Bavê Mêrza yê zikine ne Abû Mêrza spas ji bo te ser dil û çavan Ehlam Ebdî ser dil û çavan Hemzê silav û rêz û elf selam li Fenan Hisên Xanê û Ronî de gelek spas ji bo te Hemzê ser dil û çavan Sîwar Mele silav ji bo te û mîvanê te mamoste gelek spas kekê Ebdo Sîwar ser dil û çavan silava Hemdo silava Hemdo ser dil û çavan. Zana huner. Ser dil û çavan, ser dil û çavan êvar baş zana. Ser dil û çavan xêr û xweşî. Êvara te baş. Gelek spas. Hemûdê Meyî Muhemed Gêtkanî ser dil û çavan dest sax bin. Bavê Mêrza gelek spas. Hemûdê Ehlam Ebdî minawara bes. Erê walla rast e Ehlam bes micaret ketêkê minawara ye. Ser dil û çavan xêr û xweşî. Ristem Ristem Kobanî. Dem baş bûy te Ristem ser dil û çavan. Zana şev baş ji bo bernama erê bernama ya we ye xweş û hêja. Gelek spas bûy te Zana ser dil û çavan. Kurmanciya min tişkî zeîf e zanî ez tîpan çavê min nabînin. Roj Kurdî şev baş Zîva şev baş Mamoste Hesî şev baş Zîva ser dil û çavan Zîva Xelîl xêr û xweşî. Elîn Muhammed gelek spas. Roj Kurdî Mamoste Delal gelek spas. Rodîn Izedîn Bedirxan Xarziya Delal êvar baş bûy te û malbeta te Kekê Mistefa ser dil û çavan. Hemûdê me Muhammed bes binit em tixcel keno Mamoste Hesên Xanî. Te got binit yanî qîzikek êle fedîk yanî çi ye. Hemze Eyûb silav û rêj mamoste û rûnê dilê min. Bes çû bes çû. Cem da bê fîntîzar îşaret li vîdeo bes li mubaşir çû yanî yani kulê hat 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 xweş çebikê lê. Soz da şehîd ha ho ha ho rûnî dibê erê Hemze gelek spas bûyî te careke din Bangîn Derwîş Herebî xalî gelek spas bûyî te Comerd Efrîn şev baş mamoste soz da şehîd Moro Munawwer ez dil bixwim te re dibêje ser dil û çavan Mihemed Bekir ser dil û çavan Hemûdê Kobanê here bin Ristem Kobanî here bîrûnî de gelek spas roj dil û gul ji bo te soz da şehîd soz da şehîd moro ser dil û çavan 10 caran ehlam gurze gul û dil Mistefa Helinc înşallah an qerîb rajalkom mamoste û lekum kulul hub û ihtiram ser dil û çavan ser nû em te qebûl nakim Mistefa Zîva Xelîl xêr û xweşî Osman Osman roj Kurdî lêş heznînê ha xweş e û dûre ser xwas vêre deng e. Osman û roj re bêje çira hezîne. Diya Nîzar here bî delalê gelek spas. Ehlam Ebdî careke din deng sax bin gelek spas. Em gihîştine ku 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 Muhammed Hemî mamoste hesibit nexînî tereb înşaallah ser dil çavan kure ya pê bi xêr û xwe can ayş êş nizam çi ye zikirî. Can êş deng xweş bê deymen bî qelb ne huzin. A gelek spas. Nala Xwedê xemgîniyê nedê. Mehmûd Kobanî gelek spas. Emûrî mamoste Hesên Xanî bidine min sotek oxniyê bavê can bavê lawîn Şêrwan Mûse bidine oxniyê min sotek nehdî hele bavê can bavê lawîn Şerwan Mûse bavê Xelîl Dabit Rîqa û Fenan Îmad Hesen û Kulel Hebayb. Dabit Rîqa ez zanim ewelo Hisên bû li cama nizam. Silav ji bo hemû mîvanên tê li dor te ser dil û çavan silav silava Şêxî ser dil û çavan Mihemed Şêxî ser dil û çavan Rustem Kobanî careke din Xelîl Mey Bozan ser dil û çavan Xelîl êvar baş bi xêr û xweşî Xelîl tu dereng ketî Xelîl tu muaqebe ser dil û çavan Hemûdê Xelîl dengê min tê te tu dereng ketî kî tu muaqebe dilê min yella yella bi xêr em gihîştine cem Emûrî oxnî helwê cemîl û bes tewîlê şwey ser dil min distram ser ev xistin kekê Emûrî. Ser dil û çavan min got tişkî maneya li ber xwarzê bela bê. Yala. Osman Bekî. O mamoste Osman jî mere ser dil û çavan. Êvar baş bavê Ferzad xêr û xweşî. Eva cî wî bû min şûna mêrik bir. Ser dil û çavan kekê Osman. Yala em hatin cem Rûda. Rûda çi dirê zêde? Gulê naçe naçe. Bê ku derê. ya min bû. Ka tu avîna min gulê buhara min bû. Buhara min bû. Gule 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 gula gul gulî tu hesîra gule gule di navî delî di navî delî tu hesîra gule gule di navî delî di navî delî. Gulê merûmê min got çiya bilindin Ez te nabînim Erê gulê merûmê min got çiya bilindin Ez te nabînim gulê Erê gulê Axrê gulê Te nerxê kame Nazliya min bûyî Ka tu havîna min gulê Buhara min bûyî Buhara min bûyî Kî kî bi aqlê te lîst gulê Hat dîn bûyî Çima îro zalim zalim dil kevir bûyî dil kevir bûyî Gulê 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 gula gul gulî tu hesîra gulê gulê Di nava dilî Di nava dilî Tu esîra gulê gulê Di navî dilî Di navî dilî Xweş bû. Xweş derê ne? Yavaş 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 yavaş. Tecrübe gerek e, mesela ne rojane yer. Bîstû kir rast yek ne bîrê min. E, mamoste Xelîl bûne. Ya. Axîn Muhammed ser dil û çavan gelek spas Osman Bekî me got mamostê me delal êvarê carek di baş Ehlam ser dil û çavan Ehmed Agasî ser dil û çavan Ehmed dem baş tune zidova tune ser dil û çavan mamoste Xelîl Mey Bozan mesel xêr êvar baş li cemî kadir Kobanî FM şukr xas li muqedim البرنامج المبدع والرائع الفنان القدير ماموستا حسين خاني مفدي كر خليل وشكر لضيفتكم الجميلة والمبدعين لكل من جانو حمودي امل والشخص الرابع نسيت اسمه كاترين حنان سردلو جافان اسمع اشكركم جميعا على هذا العمل الجميل والمميز قال لك سباس كي خليل خير وخشي امشي كيف خشن کەسێکی وەک تاش بووی مادە نفسینە سپاس دەکەم سەربەست عیسا سەردڵ چاوان بانگین دەرویش هەر بژی یارم چاوێ من سەربەست ئەرێ سەربەست عیسا جارێک دن دل سەردڵ چاوان نسرین شەمسی بخێر و خۆشی وەر باش نسرین رستم کۆبانی گەلەک سپاس بوویتە حەمودێ مامۆستا حسێن خانی المدام يوم ما بتشوف بس لاني وضعك. Ma bitamin. Ha, ser dil û çavan xêr û xweşî. Serbest Îsa na heyra nava merhela qut kirine. Ser dil û çavan Ristem Kobanî gelek spas bûyî te. Ristem cara din Kobanî. Mehmûd Kobanî gelek spas. Hemûdê mey careke din Nisrîn Şemsî gelek spas. Minawra bes xarzê gelek spas. Hemze rewa rewa gelek spas bûyî te Hemzê. Silav ji bûyî te malbeta te. Xarzê min e delal Xirat Bekir ser dil û çavan xêr û xweşî xarzê. Serbest Îsa her bijî carek din Serbest Îsa dil û gul ser dil û çavan em gihîştine ku Mistefa Helinc Çello ser dil û çavan Çello bi xêr û xweşî Ristem Kobanê erê xweş bû Serbest Minawwera Dotmam ji bo te dibêje gelek spas Katrîn Henan dinêre û silav dike ji bo hemû şopîneran Roj Kurdî saet xweş mamoste here hebin gelek spas Serbest here hebî mamoste hez gelek spas Ela Elûş xalê min î delal ser dil û çavan Heyndere tu lê dimînî bi xêr û xweşî Şev baş xalê min î delal Rîza Eyûb ser dil û çavan ew jî bi xêr û xweşî Serbest Îsa careke din Arcîn Mamo Yes'ed mesak mamoste bikin rint ya Xwedê ya Xwedê ka ew bikin ka dom bidin dom bidin yal. Ya Xwedê ya Xwedê çima te ez dam dinê Qurbane navê te bin mera kifir dibê Ya Xwedê ya Xwedê Çima te ez dam dinê Qurbane navê te bim mera kifir dibê Derdê dunyayê giran in mera dîn dibê Xwedê mera dîn dibê Xwedê mera dîn dibê Derdê dunyayê giran in mera dîn dibê Mera dîn dibê Xwedê mera dîn dibê. Merasê we dimîne ji dê û bava Çima em ez mehrûm bûme ji dunyê tevda Merasê we dimîne ji dê û bava Çima em ez mehrûm bûme ji dunyê tevda Te evînek xist dilê min qet ber xwe neda Xwedê qet ber xwe neda Xwedê qet ber xwe neda Te evînek xist Dilê min qet ber xwe neda Xwedê qet ber xwe neda Xwedê qet ber xwe neda Ya Xwedê ya Xwedê çima te ez dam dinê Qurbane navê te bim mera kifir dibê Ya Xwedê ya Xwedê çima te ez dam dinê Qurbane navê te bim mera kifir dibê Dîn derdê min giran in mera dîn dibê. Mera dîn dibê Mera dîn dibê Derdê dunyayê giran in Mera dîn dibê Mera dîn dibê Xwedê Mera dîn divê. Erê hunermend e camê. Em vana dem rûnî da rûnî çi bêjin? Kanî demin derbas bûne. Xweş. Rêya derbas bûn çû. Xeyr bo me serê vê tembûrê mîrûna hejûn. Ne? Ya, kanî demên derbas bûnî. Rojên şêrîn ev dîtina me hevalan stran û civîn hat pelên darên payîzê ketin û weşîn Çima îro ji min dûr em ji hev du qetîn Em ji hev du qetîn. Gelek spas, gelek spas Rûmîda, gelek spas. Spas xweş. Yanî feqet tiştekî tenê ew heyecanê te tune bê pir xweş dibêjî. Ew jî me got, me çi qos got, me got xeyal bikin binê çi bikin em ji re yekî stranekî reqs bêjin ne. Yekî reqs bêjin ha cihê ew çê bê. Gelek spas ji bo kesê me dişopîne henî vê wextê. Ristem Kobanî careke din ji bo te. Mamoste Adil Selamo ser dûr û çavan Adil Salimo li wela nizam çi ez wî ye. Çavê min nabîne ha kekê Adil Qusirê Efû ke silav ji bo te hunermendê delal xêr û xweşî keke Adil ser dûr û çavan hunermendê delal ê ku em pê serê xwe bilind dikin Kamil Kobanî ser bavê Şiyar ser dûr û çavan Mehmûd bavê Mihemed êvar baş hunermend û derhîner û hevalê min î delal kek Dilbirîn Mislim. Gelek spas ji bo kedê te hîro, gelek spas ji bo te kekê Dilbirîn. Êvar baş. Serbest Îsa silav û rêz ji bo te jî. Qurban Ristem Kobanî her hebî gulê gelek spas ji bo te. Ristem Kobanî divê xwişka min rûnde gelek spas. Serbest Îsa deng xweş bê dotmam gelek spas. Xelîl Mey Bozan ê wela mamoste te xirte dereng mayî Xelîl zirar tune me derbas kir. Gulê Muhammed ser dil û çavan gulê bi xêr û xweşî. Serbest carek din Îsa Adil selam û ser dil û çavan bi xêr û xweşî hunermendê delal bi xêr û xweşî. Serbest Îsa me fîda em ha. Gelek spas ji bo te Mehmûd Hemhemed Hemî taw taw mamoste Hesên Xanî gelek spas bi me delal Adil kekê min Adil êvar baş ji bo te careke din hunermendê delal taw ji bo te jî kek Xelîl me kek Mehmûd Bozan ên Xelîl Mehmûd Bozan e kirê Xelîl M Bozan tu mamoste tu deng xweş heyran gelek spas spas ji bo te serbest careke din Comerd Efrîn her hebî deng û hest sax bin gelek spas ji bo te Comerd. Serbest careke din Ristem dest xweş Rûnîda Hisên Rûnîda Hisên yanî ser gelek spas ji bo te Serbest Îsa saet xweş mamoste gelek spas Sumsum Kobanê maşallah Sumsum ser dûrî çavan wala Ziyad Fad Feyyad Ehmed Kanîwar Ehmed gelek spas ji bo wî tax kirê roj xweş bû roj Kurdî Hemze gelek xweş gelek xweş e spas Hemze. Ziyad Feyad Ehmed şev baş bûy te jî Ziyad gelek spas careke din Ziyad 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 silava Hemdo gelek spas Hemdî ser dil û çavan Mehmûd Kobanî gelek xweş bû Dijwar bavê Dilşêr şev baş bûy te Ristem Kobanî haho mamoste Hisên Mehmûd Mistefa Heydo oo xarzê delal Mehmûd ser dil û çavan Tu Susanê tev de ser dil û çavan Gundîstanê bi xêr û xweşî Ristem Kobanî herevî a ma mielmê me bavê Heydo silav ji bûy wî Ristem Kobanî herevî mamoste dil dil gelek spas Sîma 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 û Ayfer bûne me çi xwe bîra wan kirî êvar baş Sîma ji bûy te Ayfera delal helxinî raya gelek spas ji bûy te serbest deng xweş Ristem Abû Diyar Abû saet xweş gelek spas Ristem Kobanî her bijî nav gelek in Rûda çi dirê zêde mayî? Tu bûy dengê Zerdeş. Ew tenê mayî. Û ama Leylo mayî ne? În wextê. Tu bûy dengê Zerdeş. Xweş e stran da. Bêj kilo bêj do da. Dem. Do da bê sabah. Ke westa bê. Yala bila do da bê. Sabah cevap. Xelekê ew ê mayî. Ez binê çi qas mayî ku ez mecalê stranekê bêjim. No wala mecal tune ye. Anca nêva bixwînin û tu stranê xwe bêjan biqedine. Merwan dixwaze neqede. Em bîra bernamej kirî. Carekê binê kî bi me re ye mîvanê xwe neceribîne. Yanî Ristem gelek spas bû te wala Ristem te îro bi komêntan ew kirin yanî. Ahîn û ser dil û çavan ahîn. Ahîn bi xêr û xweşî ahîn Mihemed Brahîm ser dil û çavan anê ahîn bi me re ye. Ristem Kobanî gelek spas bû te kaniya rojên şîrîn me got cinêt nebû na jîn da la jîn da jîn da nabû ser dil û çavan. Ziyad Hemî êvar baş Ziyad ji bû te kurê we pê bi xêr û xweşî ser dil û çavan Ramadan Mihemed ser dil û çavan. Serbest careke din gelek spas Adil spas mamoste ser dil û çavan kekê Adil bi xêr û xweşî hunermendê delal. Ez bi hêvî me tu ji rokê bibî mîvana me bi stranên Seîd Yûsif û Seîd Gabarî tiştên ku tu jê hez dikî em biweşînê baş bibê. Ferzad Zagros gelek spas, Ziyad ser dil û çavan gelek spas ji bo te jî, Hemze spas gelek spas ji bo te jî. Nisrîn Mûsa, Nisrîn hîn neketî. Ser dil û çavan Nisrîn xatirê te Nisrîn qediya bername ji saetê te xweş. Ristem Kobanî gelek spas, her wiha Ristem gelek spas careke din Serbest هذا النوع دعم دعم ادعموا الصفحة طبعا ماموستا حس gelek spas ji bo te Serbest xêr û xweşî. Basil Axa ser dil û çavan Elî Kekê Basil xêr û xweşî. Leyla Mislim. Ser dil çava Leyla tu dereng ketekê Leyla. Nisrîn Mûsa deng xweş delalê gelek spas te Nisrîn. Dengê mamoste Hisên gelek spas. Bangîn Comerd Hisên Çano Beş û Fekir. Erê wela. Wela Comerd nizam telefonê ke. Cano rast fikir yanî. Ney li vir e û Heysem Emîn a nê Heysem mereketê. Mesela xêr esta ser dil û çavan esta Heysem. Xêr û xweşî. La Heysem tu ne li me dipirsê mala vo. Îbrel bernamej wek bî Îbrel esîr. Heysem çima tu li me napirsî? Bi xêr û xweşî Heysem. Yala em stranekê bêjin bi re dûrê de dûrê bêjin. Li xêr gotin birî ez îro kuştim. Çirê we tenê bişxulim qerez we. Ez ke tenê bişxulim. La cama hê. Yala la bişxule katrî. Te meşxule cano te bifikir. Erê fiskê stranekê ji we re bêjim. Yarmeda hat lêlê xwe li ba kir Fîstanik dor biçî bejna xwe kir Bejna xwe kir Yarmeda hat lêlê xwe li ba kir Fîstanik dor biçî bejna xwe kir Bejna xwe kir Berde berde lê lê dînê destî merde Zatı dinê tijî derde Berde berde lê lê dînê destî merde Berî dilê tijî derde. Beşnarım dilini dine Ştana biye Brindi dito Sen sevkiye. ji derde. Em gihîştine cem Ronî da. Stranekî folklor herî dawî. Benda me bin henî pêncşemekî din. Gelek spas ji bo kesê ku em şopandî ku me navê nexwendî. Lîna Şehînê niketekî, Lîna û Nisrînê elê kulê hûn me aqe bin. Herdî siba hûn kir rojê bigirin henî rê din sibê. Ne? Lîna çi cila bikire. Ha, tamam e. Walla cil şola çek ji me re jî kirî. Tamam e. Bi xatirê we li benda me bin henî pêncşemê tê li bendê dengekî xweş, mîvanekî hêja, hunermendekî Kobanî bê dîsa. Em hêvîne ku hunermendekî ji derve bê jî, yanî belkî mîvanek li me were biqelibê em jî wî bikine mîvan. Gelek spas Ronî da tu dixwazî tiştekî bêjî, tu dixwazî yanî tiştekî ji bûyî şopîneran, kesên ku tu şopandî, kesên ku ji bûyî te comment şandin, çi dibêjî? Saet saeta wana xweş û serê wana sax bê ez dixwazim her tim derkevim û ewna jî li bendê min bin. Gelek spas ji bûyî te jî. Kesên ku Ronî da şopandin em spasiya we dikin ez û Ronî da bi hev re. Gelek spas ji bûyî we. Yanî em dixwazin em va dengên xweş jê re bibine pişt û pêş de gêr kin û roj bi roj pêş de herin bibin stêrk û li ezmanên Kobanê û dinyayê em bibînin. Em bi hêvî ne ku yanî kesên me nederdikevin em piştgiriyê bi jê re bigirin. Tevî kort û kêmasiyên ku derketî em bi xatirê xwe ji we dixwazin. Li benda me bin henî pêşeme tê strana dawiyê salê çûnî li va daman aman leylo ne. Em kêş ku da bêjin do da ye. Birij do da ye. Va do ye ne? Hecî hema bana. Xeya dor came tene ye. Bro. Ew meselê do Hüseyîn Hecî Nesir Oza. Ya. Salî çûnê li wê demê mala me li bîra remê Salî çûnê li wê demê mala me li bîra remê Keçi te wez hêlandim kirim şûşa melhemê Keçi te wez hêlandim kirim şûşa melhemê Ama Leylo, ama Leylo, ama Leylo, Leylo, ley Ama Leylo, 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 ama Leylo, ley canê Ama Leylo, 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 ama Leylo, ley canê. Salî çûnî li wê çaxê mala me li gawir daxê Salî çûnî li wê çaxê mala me li gawir daxê Keçî te wez helandim kirim şinşa gulavê Keçî te wez helandim kirim şûşa gulavê Ama Leylo, ama Leylo, ama Leylo, Leylanê Ama Leylo. Gelek spas.